لباجار قامشلو ببشداربونا كوميتين زماني كردي وبدرشما ستوباريا هري گرنگ و پیویست او کو زماني ما بيتا پاراستن و نوجن کرن. سازیا فێرکردن و پاراستنا زمانی کوردی نەفەل هەفتەی شاگرد فێری زمانی کوردی کرد دوبەشێ خۆلا سەرەتایی و رێزمان ده و فێرنامە جوانرە پێشکەش کردن. سازیا فێرکردن و پاراستنا زمانی کوردی لە سووریە ساڵا 2006 هاتیە دامەزراندن. ئەف چالاکیژیش عالیێ وێ دەبوو. هەفتەی شاگرد هاتیە خەڵاتکردنی رێزمانە زمانی کوردی. فێرکردنا زمانی کوردی di qonaxa dawî de tê girêdanî bileyanên siyasî ve. Gelo ew jî dikeve dibin xizmeta partiyane de. Gelek hewldan hebûn ji bo komîtên serbixwe ji bo fêrkirina ziman lê ew domdarî berdewamî têda rastî rewşen ewarte dihatin û ew kar dihatin rawestandin. Niha êma weke sazî em dîse jî mamosteyên me ne tev endamê rêxistinê ne. لێ ڕۆلا ڕێخستنی دمینێ ڕۆلا چاودێریە و جارنا بەلکی ئەم بێژن سزاکردنێ. gelek kursên zimanê Kurdî bi dawî bûn lê ta anha ti mamoste hewl nedan ku şagirda fêr bikin li dibistanan êgon zimanê Kurdî li wan têdan. Em destpêka xwe de ewle me de dersê zimanê Kurdî dan me dermala didan û kesî hej me nebû xwe gorî jîm qewî bû nika xêrê jîmê kesî nikarîbû dersa bidin lê nihakê derfej merçê bûye got em navenda de dersê Kurdî didin û di pêş de jî heka rêxistinên tiştên hebe em ê karibin medersa dibistanan dersa bidin û em hêvîna ku zimanê me hêjî xurttir bê. Ne tenê Kurd fêrî zimanê Kurdî dibin lê xelkên Ereb jî daxwazin got fêr bibin. Ez kêfxweşim ku ez fêrî zimanê Kurdî dibim çimkî ew zimanekî girîng e û ew gotinên ku ez nizanîbim ez ji hevalê xwe dipirsim û ew ji min re diwergirînin. Ji sê salan û şûn ve zimanê Kurdî bi şêweyekî fermî tê fêrkirin di herêmên Kurdî de. Ew jî dibe bingehek got di pêşerojê de zimanê Kurdî li dibistana û zanîngehan bê fêrkirin. Ekrem Salih, Orient News, Qamişlo.